Wallah îro sê ro ber vê rokê em hatine. Te fêm kir her ro me bên serê sibehê heta saet dor 6 7 em ê vegerin. Û ev ezma hanê edadek tenê ye û merkezek tenê ye. Û dûr tê van qas pera têxim perê muhafazakê kamil 5 milyon tê têxi Şam kaş de. Ke yexî te iqtisadê vê yanî wê sibê vazê her malê zê çi bikirim. Yanî mehelekî Şam kaş de wan tune ne yex. Hîna istimal nebûyî li vê dekê. Û dûr ka em la teyne. Helûl merakiz vekbin wek insana, edad hebin, muzif hebin. Yani emla kaş gibi emle bê be guhartim gibrastî be. Ne eno wala kanî pereyt bêrîka te de wezê her malê bêrîka min vala. Û dûre yani pazara û mehlet. Yexî te te qerar da bi 5 sala, te qerar da bi 6 meha. Çir te hat isbu'kê û di isbu'a. Em dixwazin ku mesela halo nebê merkez mesela ev vebê berî dê dî vebê merakez vebin yanî ne heçetî vê tiştî yanî ku çê bibê û ev perê hanakê têne bedlandin yanî ne bi tişkiya û tên mesela niha em îro dibînin em têne vir ev îro di rojê me ye em bidmîzên bi tişta wê rê wê serrafê rê bidiyê de û ême em bibînin dera hanakê yanî ev ne teamele ya ne teamele çi nabê wilo. Yani ev gotina ku em dibêjine ta û talebaka me mesela em dixwazin ku ev tişt nemîne. Yani ka vî miletê me jî naya bo ev îro diro germa vê dê. Yani peşkanî elim vê dê vexwe xwedê wekala bezin vê dê û vê dê vê dê bo hatê. Ji bo çi yani? Ne lazim e ev wena. Yani ew ket bê ne hecî tê vê qasî Helûlê merakizin ku merakiz vebin ev azme nebe û ev verê bên bedlandin yani edim dixwaze bidnênê bes yaxî mesele bihaya dolar bihaya. Û bawer bike em di hemû di mentiqa bi xwe gotiye gotiye em ê dixwazin ku dolar daxin wallah va me tişek nedîtiye. Me tişek nedîtiye. Û em dixwazin ev milet feqîr e ku ev miletê hene vê ezabî vê karîse nebînê. Rastî îro li bajarê Qamişlo gelek îşkalat cem e çêbûne ji aliyê girtina pereyê kevin. Yani îro nikarin ne 500 wereqa bigirin ne 1000 wereqa bigirin. Ji ber ku îşkalat cem e gelek tê çêbûne ne xwediyê gaziyê digire ne xwediyê goşt digire ne dikana esmayê digire ne xwediyê xidrayê digire. Yani ev îro ji me re wek gelek îşkaleke gelkî mezin ne xwediyê cumlê digire ne kes nagire. Û firoqat jî cem me gelekî di sûkê de çêbûne yanî bi dereceke gelkî mezin. Îro ferq neqeba me û Şamê û Helebê de gelek heye. Îro dolar cem wa bi 13 û 150 ye ê me cem me bi 14 û 15 ye. Sûk yanî cem me jî bi sekiniye ketiye cimûdê de ji ber xelka ku dixwaze emleya xwe bibedilênê. Emleyê bedilênê hatiye wê werê wê çê berîd. Qamişlo hemû ser merkeza berî de û wek ku bêjî yek merkez tenê ye. Gereke yanî hikûmet Perene nû bi qay vê meblexî ji mer payakê sûkê heta em karîbin bibedlên di merkezkê de yan gereka merakizne dî ji me re vekê.